ev ciwanê han vî xortê han ji Herêma Efrînê ye. Apûçiyê di nava karûbarê rojnamegerî û medya PKK de şoxulî ye. Medya PKK a vê dawî ye, yanî ne ez jî rojkî roja di nava medya PKK de min kar kirî, ne bi xêr û ne bi ehla be. Hezar lenet li wan roja be. Ev Şêrwan Yûsif li gorî agahiyên ji Rojava ji mir hatin û min piçekî wilo lêkolîn jî kir. Gelo ev agahî rast in yan ne rast in, min piçekî wilo yanî hefteya bihûrî ev informasyon ji mir hatin, lê min dîrek dernexistin, min got kas pişekî li derdora van informasyonê han herim werim, piştre ez bi raya giştî re di rêya programê xwe re bi gel re parve bikim. Ev kes li gorî agahiya di Ronahî TV de xebitiye û têkiliya wî bi Qesedê û Mezlûm Ebdê jî re. Ev ajansekî nûçeya heye û malpera wê North Press. North Press girêdayê Qesedê ye, lê fînansekirina wê pereyê wê ji Amerîkîya tê. Ev berpirsê wanî Qamişlo bû. Bîrowa wanî li Qamişlo jî heye. Evî zilamê hanê wekî min ji we gotî di rêya karê xwe de gelek qezenc gelek pere civandin, yanî wekî gendelî di warê gendelîbûyînê de pir feyde ji karê xwe kir û êdî vê dema de wî bêhnawî derket. Bêhnawî derket ji ber çi? Ji ber ku merivê xwe, dostê xwe û nasê xwe wilo di vê ajansê de wilo kar ji wan didît. Ne yanî ne kesên ku wilo em ê bêjin profesyonel bin yan jî çalak bin, pêkar bin, karibin cihê xwe dagirin. Na, yanî tiştên şexsî wilo wekî derdora xwe, nasê xwe, hevalê xwe di nava kar de bi cih dikir û meaşên bilind dida wan. Wan dikirî evî camêrê hanê. Wekî din li got ez ji we ez li agahiya nerim û ez ji we werdigerînim. Li gorî informasyonê ku gîhaştin me, fînansekirina ajansa North Press, ev meqale tiştên ev nivîskarên bi zimanê erebî jî tê dinivîsandin, Hisên Cemo, Şoreş Derwîş û bi pere yanî dinivîsandin. Li gorî agahiyê gîhaştin me, her meh $50,000 Amerîkî ji bo fînansekirina vê ajansa hanê dida. Ev $50,000 dihat ber destê Şêrwan Yûsif, tiştê berdida bêrîkê xwe, tiştê li derdora xwe belav dikir. $50,000 her meh. û yanî ku beşek ji van perê hanê wekî min ji we gotî karê xwe yên şexsî pê fînanse dikir. Yanî wê biçe bigere, biçe dervayê Sûriyê, hemû karê xwe, tiştê xwe, ger û geşta xwe bi pereyên ku ji bo vê ajansê dihat şandin, pereyên Amerîkî û rewşa xwe, jiyana xwe a şexsî, mesrefa wê ji van pereyê hanê yanî diqetand û li xwe ser xwe xerc dikir. Diçû yanî Hewlêrê, Silêmaniyê, Dubey, Beyrût û Ewropa digeriya. Camêr rojnamevan e û berpirsiyar û qereseyê rojnamevana ye digeriya. Tevlî ku yanî
ناوندên vê ajansa hanê ne li Beyrûdê hebû, ne li Hewlêrê hebû, ne li Silêmaniyê hebû, bîroyekî wanî biçûk li Qamişlo hebû, lê Cemîr ji xwe digeriya. Li gorî agahiya ku yanî pereyekî baş ji xwe re dizî, ne tenê wilo jî di aliyê exlaqî de û têkiliyê wî bi keçika re, bi karmenda re, bi jina re, bêhna wî yanî aliyê ne tenê gendeliya pera, gendeliyên exlaqî jî ê civakî jî bêhna wî derketibû. Ev agahî ne ji Qamişlo ji min re hatine. Ev pirsî li Qamişlo jî hinek pirsî, min ji deverên din jî me hinek pirsîyeviya yekî çawa bû. Di vê dema dawî de hinek nakokî di dwarê medya de, medya Qesedê û medya Xwelîseriya Demokratîk û medya girêdayê dîrekt PKK hinek nakokî hebûn li Qamişlo ev nakokiya hanê derdiketin û dixwestin ev ajansa hanê North Press sedî sed dibitêkeve bin kontrola PKK, ne sedî pêncî, ne sedî sî û pênc, yanî lê sedî sed bibe a PKK û fînansekirina wê a Amerîkîya bimîne. Nakokiyên bi vî rengê hanê çê dibe, çê nabe, çawa bi çi rengî ev hebû. Piştî aldar vegeriya, aldar çibû perwerdê û Erdal wilo xwînekî germ û wilo bi ew koalîsyona wî û Bahoz Erdal li hemberî Mazlûm Ebdê. Piştî vegera aldar jî bi piştgiriya Duran Kalkan û Mustafa Qaraso dixwest vê ajansa hanê bi tevahî têkeve bin kontrola medya ku berpirsê wê Mustafa Qarasoyî di nava PKK de. Lê Şêrwan qebûl kir yanî vê mesela hanê, yanî ne dikarî bêje ji ber ku mêrik apoçî û pere jî tê, lê îdî ji rê derket. Nema skandalên ev Şêrwan Yûsif îdî teqiya yanî nema dihat pînekirin. Gendeliya wî û perê ku dihat xerckirin, xeber gihaşt Mustafa Qaraso û Aldar û hemû rêveberiya PKK bi vê mesela hanê bi vê çîroka hanê hesiyan û Şêrwan jî ev pere û ev rewşa ku tê de îdî ji di nava civakê de hat naskirin yanî heta ê ku ji mir agahî şandî dibêjin navê wî di nava yanî tevgera medya nivîskar û rojnamevanên PKK îdî nav pêketibû, bihên pêketibû, navî kirbû nêrî, hingî têkilî wî bi keçik meçika û wilo çav li der bû hema bi çi rengî bi bin yanî ew solta ew desthilatdarî ew pereyê ketin bin distî wî, ew jî yanî Şêrwanê hecber ku heyî Şêrwan Yûsif jî hebe. Yani kî navî Şêrwan gerek teşqelî vî rengê hanê hebe yani wilo xuyayî. Yani Camêr mamostî yanî ji ezmûneya Sîrwanê hecber ku feyde dikir xuyayî, lê ev heya qonaxekî cem apoçiya dimeşe dibin kontrolê de bîdî ji bin kontrolê derkeve apoçî nema yanî avel teve naxwin. Çi jî li gorî van agahiyê hanê ku gihaştîme ana North Press kadrokî bakurî şandine yanî wê rê vedibe û eviyê Şêrwan İbrahîm li ser ropala xwe ya Facebookê wekî istîfa, wekî istîqale yanî dest ji kar berda resmî bê ku agahiya bide Camêr hatiye Ewropa nihal Ewropayê yanî ew pereyê ku dizî li kur veşartî bi çi rengî di çi hesabî de nediyar. Niha mêrik hatiye Ewropa ya li Brukselê ya li Berlînê. Yekî
هەردوو پایتەختە یەک پایتەختە لجوو مافێ پەنابەری سەرلێدانە پەنابەریە دایە و هەلبەت دەماکۆ مافێ پەنابەریە سەرلێدانە پەنابەریە بدە ئەی بێژە ji nabêje ji Helebê hatime ji Şamê hatime ji Hemsê hatime bê yanî wê çîrokekî derewa bêj wê çîrokekî wilo çê bike ku nabêje ez ji Qamişlo hatime û rewşa me baş bû û min pere çêkirin û min dizî kir û têkiliyê me û keçik meçika hebû nabêje ew ê xwe bike bitlê enterî dibike xwe bike yekî ku ji PKK qut bûye ku yekî rikber yekî opozîsyon û bi vî mentiqê hane dibe ku tiştekî wilo bê dema ku mafê penaberiyê ka çi xeterî li ser jiyana Şêrwan Yûsif li Qamişlo û li Dêrikê heye ji bo ku were mafê kî wî tehdît dike kesekî wî tehdît nake ji xêrî PKK ji ber ku wî xwestibûn werin lêpirsînê ev Şêrwan Yûsif PKK tehdît dikir digot ez ê bêjim ji Amerîkîya re ku Nord Stream temamen ketî bin kontrola PKK ji bo fînansekirina wê qut bikin avana jî ê apoçî dibêjin eger te tiştekî wilo bike em ê jî çîrokê te dosya te a gendelî a bêaxlaqî ji raya giştî re eşkere bikin tiştekî wilo çêbû di navbera wan li gorî ev agahiyê hane dosyayê ku PKK li ser Şîrwan girtî Şêrwan Yûsif PKK wî tehdît dike ku eşkerekirina dosya wî vana ev Şêrwan jî dibêje ez ê biçim ji Amerîkîya re bêjim ku PKK distê xwe danî ser vê ajansa hane û pereyê wî ji xwe re dibû hinek pere belav jî dike çîrokekî bi vî rengî hane heye berî demekî li Brukselê wilo civatekî çêbû konferansekî çêbû Komeleyên Civaka Sivîl ji bo piştgiriya Komeleyên Civaka Sivîl Mazlûm Ebdê ji bo ku rêya revê ji vîya re veke û yanî di rêya wekî nûnerê Qesedê wî şandin Brukselê û niha camêr li vê derê li Ewropa hûn ew grûpa ku pêr dixebitî çend kes ê hevalî wî hinek çûn Şamê hinek çûn Helebê yanî ji dûrî kontrola apoçiya ketin û qaşo ke vîya piştî were ev konferansa Brukselê hazir bibe dîsa vegere apoçî wî têxin lêpirsînê ew pere merê ku dizîye vegerîne lê eviya venegeriya û li vir niha li Ewropayê dibe ku niha sibe mafê penaberiyê bistîne û mêrik li diaspora bibe qerasiyê rojnamevana û were ji behsa welatparêziyê bike û behsa prinsîp û behsa exlaq bike û vî rengî hane ev yek ku niha yanî li ser lîsteya sor a ne Qesedê a PKK ye ku yekî PKK xapand û yekî PKK tehdît dike yekî ku PKK tehdît dike ça tehdît dike ez ê ji Amerîkîya re bêjim PKK dest danî ser Nord Stream û pere qut bibin ew $50,000 ê ku ji ajansê re tê ji karmend û xebatkar û nivîskarê ajansê re tê Amerîkî qut bike bi vî rengî PKK dikanekî ku vekiribû deriyê were girtin ê ji xwe re feyde kir ê ku çû û bi vî rengî hane rewş berdewam bikin ha ev camêr Şêrwan Yûsif niha li Ewropayê jiyana xwe berdewam dike dibêje dev ji karê rojnamegeriyê berdew ez ê ji jiyana xwe ya civakî re û ji jiyana xwe ya normal xwe vala bikim de baş ez sibe dist be ez wî li ser dîsa ew û PKK têkevin nava peymanekî û lihevkirinekî ke bi çi rengî gelek apoçî wilo ne ez gelek apoçiya naz dikim teşqeleyên pir kirin dest avêtin jina perê PKK dizîn lê dîsa kontakta xwe danûstandinê xwe
به PKK رو چیکرین جبر کو آنا ده ناوا PKK ده آنا هنه هفدو ناز دکن یعنی آنا ده ناوا PKK هنه بر پرسیار پایا بلندن چیروکی وانی گندلی ده آلیه پراده ده آلیه جواکی و اخلاقی و تیکلیم بجنار پرهیه حتی تو کوله PKK به تچت که بک تو پراده دزه تو تیکلی بجنار چه دکه تو چه دکه بک بس بیمی کوله ویری خستنی لی تو پیچکی دست جو کولتیا خبر ده یعنی تو پیچکی لگوری پرسپکتیف و تعلیمات يعني دروای وی درکوه PKK وی رابه حسابش تبخواست